Pêşî Xwedê ji kerema xwe. Gava ku em Xwedan Îsa wekî xilasker qebûl bikin û bibin şagirtên Mesîh, divê di her gav hewl bidin ku Xwedê xweş bikin berî ku mirov xweş bikin. Ev prensîp pirseke derdixîne pêş. Ev pirs ev e. Em kengî li ber razîbûna Xwedê li razîbûna mirovan digerin? Bi rastî ev pirsek tevlîhev e ku heke em hewl bidin fêm bikin ka dê kengî bibe. Em li vir di Mizgîniya Yuhenna de çend mînakan dibînin. Modela yekem ku em dikarin di Yuhenna 12 de bibînin û em jê re sernavê bawermendên bi vaşirtî didin. Ku dibêje ku lê tevî vê ya serokên gelekan jî bawerî bi wî anîn. Lê belê bona ku ji kenîştê neyên qewirandin ji ber Fêrîsiyan mikur nehatin. Ji ber ku wan ji pesnê Xwedê zêdetir ji pesnê mirovan hez kirin. Ma mirov ji razîbûna Xwedê bêtir bi razîbûna mirovan hatin tawanbar kirin. Eşkere ye ku hinek ji wan sûcdar bûn çimkî Yuhenna di gotinên xwe de behsa rastiyê dike. Em vê yekê bêtir bi çîrokên din ên di Yuhenna de rave dikin. Yên ku pirsa mebestên wan derdixin pêş, ez mereq dikim ku mebestên wan ên rastîn çi bûn. Dibe ku tirsa çawisandina olî be. Çîroka mirovê kor di Yuhenna 9 de tê bîra we. Gava ku wî dît malbata wî li wir bû û Fêrîsiyan ji wan pirsîn, çimkî wan bawer nedikir ku ev mirov kor hatiye dinyayê. Lê wan ji wan re got, Ey lawê me ev e. Wan tenê ji wan re got, lê belê em nizanin ku ew niha çawa dibîne. Gelek caran ev ne rast e. Dizanibûn lê pir tirsiyan ji bo wî. Dîsa du carî lê belê em nizanin ku ew wiha çawa dibîne. An jî kî çavên wî vekirine em nizanin. Dizanibûn lê ditirsiyan. Jê pirs bikin. Ew nizane. Ji bo xwe bila ew biaxive Yuhenna li vir ji me re dibêje ku armanc çi bû. Dayik û bavê wî ji Cihûdan ditirsiyan. Bo vê yekê wan wisa axivîn. Ji ber ku Cihûdan di nav xwe de biryara dabûn ku kî êrişkiyarek bêje ew Mesîh e. Ew e ji wan kenîştê bavêjin. Bo vê yekê dayik û bavê wî gotin ew mezin e. Ji wî bipirsin. Ji ber vê yekê em li vir pirsek dipirsin. Ma wan bi rastî xwest ku mirovên li jor razîbûna Xwedê xweş bikin. Ev pirs vekiriye. Dema ku em temam bikin ka em çima bizanin. Modelek din heye ku tirsa redkirinê nîşan dide û ev modela Nîkodêmos e. Ma hûn wê difikirin? Ji Yuhenna 3 mirovê ku bi şev çû ba Mesîh serokê Cihûyan bû, di vê rewşê de em dibînin ku Fêrîsiyan xulam firotin da ku Îsa bigirin û bersîfa wî bidin. Bi rastî qesita wan kuştina wî bû. Ji ber vê yekê em di Yuhenna 7 de dîsa li ser Nîkodêmos dixwînin. Nîkodêmosê yekî ji wan e û ji berê ve bi serê xwe hat cem Îsa ji wan re got. Yanî yek ji Fêrîsiyan e ma zagona min heta mirovekî guhdarî neke û hînî tiştên ku ew dike jî nebe daraziyê li wî dike. Ger kesek van gotinan bigotana dê cesaretek mezin hewce bikira. Çimkî armanca serokên Cihûyan ew bû ku Îsa bikujin. Gava din ew e ku ew ê şagirtên Îsa bikujin. Yanî Nîkodêmos baromend bû. Bala xwe bidinê ka wan çawa li vî zivirî. Wan bersîv dan û ji wî re gotin, An na ma tu jî ji Celîlê yî. Bala xwe bidinê ku hemû şandî ji Celîlê bûn. Lê bigere û binêre ji Celîlê tu pêxember dernakeve. Û ew bi rast bû. Pêxembertiya peymana kevin dibêje ku ew ê li Beytlehmê ji dayik bibe. Lê bi rastî diçe Celîlê. Ger wan baş bihîstana wan ê bizaniya ku Îsa li Beytlehmê hatiye dinyayê û ku ev pêxembertî di peymana kevin de ye. Careke din em li ber vê pirsê radiwistin. Ma Nîkodêmos ji ya Xwedê zêdetir razîbûna mirovan dixwast? Divê em di vê dema jiyana wî de di dîwana xwe de baldar bin. Tiştekî din ku me berê nivîsandibû tirsa mirinê ye û em vê yekê di jiyana şandiyan de dibînin. Piştî ku ew bi qasî sê salan li pey Îsa çûn, Îsa bersiv da û ji wan re got, Mîna ku li pey rêberekî bin, ma hûn bi şûn û daran hatin ku min bigirin. Bi nobedarên Romê re peyivîn, ez her roj li perestgehê di nava wan de bûm. Min hîn dikir û wan ez negirtim. Lê belê ev bona ku nivîsan bên cih çêdibe û hemûyan Îsa berdan û reviyan. Hema welatên ku peyamberên em careke din vê pirsê dikin. Ma xwendekarên ji Xwedê zêdetir razîbûna mirovan xwestin. Em dizanin ku mirovên ku bi rastî ev yek dixwestin hebûn. Ji ber ku me di mizgîniya Yûhenna de li ser wan dixwîne û Yûhenna ev yek tomar dike. Lê divê em li hember van fikran di dubarekirina mirovan de pilbardar bin. Tirsa redkirinê, tirsa çawisandinê ji mirê ditirsin. Û îro bawermend hene ku ji rastî mirinê ditirsin. Eger ew îtîraf bikin û eşkere bikin ku ew li pey Îsa diçin. Lê mînakek me ya hêja heye Pawlosê şandiyan û ez difikirim ku bi kêmanî ramanek me heye ku em bi têgihiştina sînorê em neçar derbas dikin dema ku em razîbûna mirovan dixwazin. Pawlos ev gotin ji zîndanê re nivîsî, Li gora bende mayîna min ya tîndar û hêviya min dezê di tu tiştî de neyêm şermezarkirin. Daxuyaniyek pir girîng heye. Ji ber ku heke em ji Mesîh şerm bikin, em dîsa jî li pejirandina mirovan digerin, ne li pejirandina Xwedê. Ya sereke li vir ev e ku em prensîbê fêm bikin. Pêdiviya ku em dua bikin ku em tu carî şerm nekin, Îsa îtîraf bikin. Li gora bedena mayîna min ya tîndar û hêviya min ez ê di tiştekî de neyêm şermezarkirin. Lê belê mîna ku her tim dibe niha jî divê bi jiyanê re divê bi min di mirinê de bi tûmî bête bilindkirin. Ka em dîsa prensîbê dubare bikin û paşê em pirsek bipirsin. Gava ku em Xudan Îsa wekî xilasker qebûl dikin û şagirtên wî dimînin, divê em her gav hewl bidin ku Xwedê xweş bikin ku berî em mirovan xweş bikin. Ev prensîb ji tiştên ku Îsa got û Yûhena nivîsand pir zelal e. Lê di pirsekê de em dixwazin bersîvê bidin. Lê di lêgerîna pêkanîna daxwaza Xwedê de em çawa di navbera mebesta ku em rûmeta mirovan ji rûmeta Xwedê bêtir dipirsin û mebesta tirsa zirara laşî ya li me an jî malbatên me ji hevdu cuda dikin. Li Columbine, Colorado bûyereke rast û trajîdeyek tirsnak heye. Du xortên bi Pistepist ketin hundir, wan fîşekan nîşanî yek ji keçan dan û jê re gotin, Rebbê me înkar neke, nexwe ez ê te bikujim. Wê nexwest ku Xwedê înkar bike, lewra wan ew kuştin. Dibe ku hindek ji wan bi biryarek bi vî rengî rû bi rû bimînin. Lê bawermendên îroyîn bi vê biryarê re rû bi rû ne û ew mirina xwe hilbijêrin û Xwedê ji wan nefret nake. Lê di asta rojane û pratîk de gelo we qet bi bawermendên ku razî nabin ku li cihên giştî dua bikin hatine. Û eger hûn armancên wan ên rastîn fêm bikin, hûn ê bibînin ku em naxwazin ku wekî dîndar bêne navkirin an ku ew bi Xwedanê me bawer bikin. Li ser vê meselê hûn çi difikirin? Ez difikirim nirxandina wî ya vê rewşê ev e ku em ji hêla Îsa Mesîh ve têne xapandin. Ew ji razîbûna Xwedê bêtir li razîbûna mirovan digerin. Bêguman carinan hene ku hûn dikarin biryar bidin hûn li cihekî gelemperî nimêj nekin da ku hûn hestiyar bin û nehêlin kesek din xerîb xuya bike yanî demjimêrên rewşê aqil hewce dike. Lê ez behsa wan ên ku ji aliyê Mesîh ve hatine xapandin dikim. Modelek din ew di yek ji lîstekên fotbolê de lîstikvanek bû, navê wî Phil Dawson bû. Û gava ku hûn vegerin û dîroka 1995 an de dema ku ew lîstikvan li zanîngeha Texas bû, ew lîstikvanek pir serfiraz bû. Û ji bo wê jî kovara Playboy wek ku dijêrahiya dikir, tîmeke stêrkan ji nav werzîşvanên zanîngehê. yên navdar ava kir. Wê navê Fîl wekî lîstikvanek berçav kir ku bibe beşek ji vê tîmê superstar. Helbet ev tê wateya maneyê ku ew diçe navenda kovarê û bi stêrkan mayî re wêneyên dikişîne û li dora wî modelên ku hûn dizanin, modelên ku bi vê kovarê dizanin hene. Ew di wêneyekî kovara Playboy de wek yek ji tîma stêrk xuya dike. Di destpêkê de ew ji bo wî caribandin bû û Fîl li ser vê yekê fikirî ku ew bawermend e û ku ew yek ji wan wezîrşvanên bawermend ku di nav ciwanên navîn de xizmet dikirin û şert li ciwanan dikir ku divê bi exlaqî pak bin û ji caribandinan birevin. Ji nişka ve ez tê digihîşim ez çawa dikarim bi zanîna ciwanan bim dema ku ez li ber îhtîmala derçûna di kovara Playboy de rawestim û min biryar da ew vegeriya û bi ranehêre ji ku vê derfetê ew vexwendibû û got, Ez nikarim ez vêya bidikim ji ber ku ez li dijî nirx û baweriyên min e. Phil Dawson hilbijart ku rûmet bide Xwedê ne xwe Lê şûna mirovan razî bike, wî biryar da ku Xwedê xweş bike. Xwedê ev çîrok bi salan bi kar aniye û rahîner di vê demê de pesnê wî da û got, Pêdiviya me bi zilamên mîna Phil Dawson heye. Helbet kesên ku wî rexne kirine jî hene. Û eger îro kesek wisa bike, dibe ku rexneyên hê xerabtir li wî bên kirin. Lê bi dîtina min ew mînakek mezin e a vê prensîpê ye. Werin em vê prensîpê dubare bikin. Gava ku em Xudan Îsa wekî xilasker qebûl bikin û şagirtên wî bimînin, divê em her gav hewl bidin ku Xwedê xweş bikin berî ku em mirovan xweş bikin.